Ber xwe dime cem birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye de ku em bêhtir nameya Rûsî ya dawî şirove bikin çi name tê de hene, amancên Rûsya ji vê lêdwane ku gelek welat li dijî doza Kurdî han didê. Mamoste Fuad dembaş Dixwazim destpêkê de weke weke destpêk ev lêdwana Sergey Lavrov ji ber çi di dema niha de hat. Ev dem hate hilbijardin da ku lêdwaneke bi vî rengî rabikihêne. Silav û rêz ji te maşevanê hêja re. Gelek spas. Belê wek di raporta we de hatiye yanî bi rastî name ji du sê ciya re dere yanî. Nama PYD'ê der hûn zanin no peymana ke çêbû di navêna PYD'ê de û MSD'ê de û Partiya Îrada Gelerî a Qedrî Cemîl li Moskow û Lavrov bi wan rûnişt û kêfxweşiya xwe anî. Teban di pê re jî şandeke Rûsî hate Şamê di pê namê re û belkî guftûgo bû gi danûstendinek çêbibe. Lê xuya yê wek agadarî li cem Rûsa heye û Amerîka naxwaze ew danûstendin di vê demê de di navêna PYD'ê de û rejîmê de çêbibe û veya rastiyek tê de heye yanî ji ber stratejîya Amerîkî heta anha ji sê çar xala tê avatê avakirin û hîna ew xalana xwe jê nedaye alî ew bêguman li ser dişopîne. Yanî divê yekîtiya Kurda çêbibe dûr re herêma Rojhilata Feratê îdarak teybet çêbibe heya çareseriyek ji Sûriyê re çêbibe li gor peymana dewlî 2254. Di vê qonaxê de ew îdare ew ê bi hevdûr karê xwe bike, ew gotina Lavrov ke ew ê a kurdî çêbibe ev şaşiyek e. Amerîka dixwaze îdarak Rojhilata Feratê çêbibe ji Kurda û Ereba û hemî gelê wê heremê. Başa Lavrov ji Qazî vêya dibêje, Çalakê dînê Tirkî û wek dibê xeterek heye li ser sînorê we û tê digotiye û ew xeter ew ê pire bibe yanî wek te got jî û berê pirsgirêka Kurdî bi giştî ew ê tesîra xwe lê bike kil Tirkî be kil Îranê be kil Iraqê be. Ji ber vê yekê wê namê jî dişîne ji Tirka re ji ber ku di vê pêlê de danûstendina wan û Tirka gelekî li hev ketiye, kil Lîbya be, kil Sûrî be, kil Azerbaycan û Ermenistanê be, dixwaze wek Lavrov bê bê ji Tirka re li rewşa xwe vala bibin, rewşa we xerab Mamoste Fuad. Dirêjaya derve dikin. Lê hûn nizanin çi xeter ber bi we tê. Ev jî tê wata ki Mesedê ew PYD dan û stendin bi nîzamê re nake yanî ji ber ge Amerîka nahêle ne ne PYD naxwaze. Mamoste Fuad. Di vê qonaxê de dihise Lavrov û di Sûrî de ge ev Rojhilata Navî Rojhilata Feratê nekeve bin destê Sûrî ew ê krîza Sûrî ya aborî pirî têkeve tengaya wek hûn dizanin di warê benzînê de, di warê mazotê de, di warê Mamoste Fuad Mamoste Fuad. Ev tiştana gişt ji Rojhilata Navîn de ne û pêwist e ji Sûrî re karibe roja ji rejîmê re de karibe jiyana rojane di nav milet de bike. Hûn zanin krîza gazê çêbûye, hûn zanin krîza nan çêbûye, krîza mazotê û benzînê gelekî zehmet bûye li Sûrî. Belkî Rûsya nikare vê alîkariyê giştî ji rejîmê re bike. Lê hew dextekê dike Mamoste Fuad. Rojhilata Feratê ber bi rejîmê dibî. Mamoste Fuad, nizanim min dî sê cara hewl da ku ez pirsyara sê dikim dengê min nedigihişte te? Na anha gihişt. Wala dîsê cara me hewl da. Baş e mamoste Fuad. Em ê bên bêguman name di lêdwana Wezîrê Derve Rûsyê de Sergey Lavrov hene. Destpêkê yekem name ez ji Amerîka dest pê bikim. Nameya Rûsî di wê lêdwanê de ji bo Amerîka çi bû ku devereke di bin kontrola Amerîka de ye, prose proseya Amerîkî ye, stratejîya Amerîkî li rojhilatê Çemê Feratê ye ta ku Rûsya beqa welatên ku behs kiriye welatên Rojhilata Navîn, Yekîtiya Ewropa, ew bi xwe, Tirkiye, Rûsya li dijî projeya Amerîkî han bidê. Bê guman yanî Rûsya û Amerîka di Sûrî de di tiştna de digihên hevdû, di tiştna de jî dûrî hevdû ne. Yanî di warê çareseriyê de Amerîka musir e gil gor biryara dewlî çareseriya siyasî Sûrî çê bibe. Rûs wilo nanerin yanî Rûs dixwazin çareserî destê wê de be. Amerîka dibîne inu divê Îran di Sûrî tune be. Rûs dibînin evaya gelekî zehmet e. Lê ji hêla di de jî yanî Amerîka nabîne ew probleme Sûrî û Rûsa têkiliyê wan aborî hebin di dema pêşerojê de û di warê parastina Îsraîl jî dîsa digihên hevdu. Di Rojhilata Navîn de a herî girê di Rojhilata Feratê de a herî giring e gi her du hêzê wan li hev dikevin, li bajarekî, li gundekî, li ser rêkê. Tevî wek dibê tensîqek jî di navbêna wan heye, lê ew tensîq tu carî nagihê wê warê ku roj û ji riya rewşek di navbêna wan de çêbibe û şerekî biçûçik çêbibe û nakokî çêbibe. Ya din yanî bi rastî di hêlek di de Rûsya wexta dibêje Amerîka tiştekî ji wer nake pirsgirêk li cem min e, Ev hinek rastî tê di heyî yanî heta îro Amerîka tu soz û peyman nedane kesî ge ew ê vê herêmê biparêze. Baş e mamoste Fuad. Çi ji rejîmê çi ji Tirkî. Mamoste Fuad, baş e pirseke herî girîng di vir de heye. Rûsya dema ku rewşa Sûriyê têk çû û hêzên wê di sala 2015 de derbasî Sûriyê bû, yek ji welatên ku danpêdan bi federaliyetê dikir, Pişta Kurdan jî girt em karin bêjin. Niha bi vî awayî ji ber çi Rûsya li dijî Kurdan radiwestê. Dema ku behsa Kurda tê kirin ye tometa wê ya herî sereke otonomiyek bo Kurda, hikûmzatiyek bo Kurda were avakirin. Yanî ew otonomiya Kurda wê çi ziyanê bi Rûsya bigihîne siyaseta wê di Sûrî de heta ku bi vî awayî li dijî rawestaye. Rûsya xwe nabêje ez dijê Kurda me. Rûsya dibêje Amerîka karekî dike ne li gor berjewendiya Sûrî tê kirin. Rûsya wexta ku heta îro jî danûstendinê bi Kurdar dike dibêje çareseriya Sûrî bê mafê miletê Kurd nabe. Rûsya dixwaze ew dosteya çi a Kurdî be çi a Sûrî be giş di destê wê de be. Ev name ji Amerîka dişîne. Divê tu divê destê xwe derxê ji Sûrî û Amerîka vêya nake û gijî ji pirsgirêka petrolê yê bê guman. Ji ber vê yekê Rûsya wexta ke berjewendiyê wê dibîne di vî warê ge karê Amerîka dike barê wê giran dike di Sûrî de. Rûsya nikare her tiştî ji miletê Sûrî re biqedimî madem ku Rojhilata Navîn, Rojhilata Feratê ne di destê wê de ye. Gelekî jê re giring bû, berê gelekî ew gef nedigotin û wilo cî nedikir ji ber ew nefet derbas dibû cihê rejîmê yanî wek digotin rojê 1000 tarîk diçûn rejîmê we bi talî ew krîz wexta gi çêbû wexta gi Amerîka biryar da gi in û kêm bikin anha jî hîna deri bes li gor mere agedar dibe ji divê ji hezarî daketiyê sedî veya ev problemek mezin çêkir. Baş e mamoste Fuad di vir de divê hûn dîsa derî vekin. Di vir de mamoste Fuad Rûsya wê divê siyaseta xwe de Li dijî stratejiyeta Amerîkî wê ser bikeve ku welatên ew bi xwe dijberiya xwe da xuyakirin lê gelek welat handen. Ez dixwazim vir de serketina Rûsî heta çi rêjeyek e di siyaseta xwe de li hember stratejiyeta Amerîkî li rojhilatê Çemê Feratê. Yanî ez karim bêjim Rûsya dewleta dudayî di qeweta xwe de a leşkerî. Amerîka tu carî nagihê warê de berê xwe bid Rûsya di warê leşkerî de. Rûsya jî vê tiştê zane. Rûsya wek divê doza mafê xwe bike. Hin û Sûrî a min e divê tu destê xwe jê derxê. Hûn dizanin Gelek pirsgirêkê Rûsya û Amerîka hene li gelek devera, çi li Ewropa di mesela Okranya de, çi di mesela Georgia de, heta a Lîbya, yanî gelek pirsgirêk hene. Rûsya dixwaze bêje destê xwe ji Sûrî derxe, Sûrî divê bimîne di bin kontrola min de û ez ê çareseriyê jê re bibînim. Amerîka jî vî wextî qebûl nake û israrekê dike. Di ber vê yekê de yanî ew ê çi bike Amerîka? Amerîkayê her warê eqûbat a. Ji vê ber vê yekê jî ev qanûna Qeyser derxist ke karibe pê tadeyê li rejîma Sûrî bike û wê zeîf bike û ev qanûn baş ciyê xwe dibîne. Yanî Amerîka ketiye stratejiyekê Di warê leşkerî de lema leşkerê xwe dişîne herêma bi rengekî fire û pir lê çi dike çê dike hêza çê dike bi wan hêzana karê xwe û stratîjiya xwe pêk tîne û di ber re jî ev eqûbata derdixe yanî. Baş e mamoste Rûsya baş bi vêya hesiyayî tehdebûn baş anha li Rûsatê Ge nikare bi barê xwe rabe ji xwedîkirina aborî Sûrî û gelek deng di hundirê Şamê de bilind bûn. Madem ku Rûsya xwedî bitrol û nikare ji me re bîne û madem Rûsya xwedî genim û nikare ji me re bîne. Baş e yanî em çi fêde dikin ji vê hevalbendiya bi Rûsa re? Baş e mamoste. Aciziyek mezin li cem Rûsa çêkiriye. Mamoste Di dawî de yanî tu carî çareseriya Sûrî çênabe. Ge Amerîka û Rûsya nebin yek û ew jî anha dûr in. Baş e mamoste Fuad. Di vir de em bêjin Rûsya Amerîka bi wê çendê tometbar dike ku wê otonomiyekê ji bo Kurdan ava bike. Gelo niha rast e Amerîka avakirina otonomiyekê ji bo Kurdan di stratejiyeta wê de ye? Yan jî bes bi tenê harkirina welatan ye li dijî Kurdan? Ne mesela otonomiya Kurda ye. Rûsya, Amerîka îro dixwaze dosyeya Kurdî bi giştî nêzîkî wê be. Hûn bara xwe bidêne Kurdistana Iraqê. Yanî Iraqê tehdîd dike dibê ez ê sefareta xwe bibim Erbîlê. Melûmat hene dibêje Rûsya, Amerîka di navbêna dengê xwe digihîne Tirka divê hûn Çareseriyekê ji pirsgirêka Kurdî re bibînin, bi pkk re vegerin peymana berê a 2013 ev jî heye yanî. Rûsya, Amerîka dixwaze doseya Kurdî bi giştî di destê wê de be di vê qonaxê de. Baş e mamoste Fuad, bandora lêdwana Sergey Lavrov, Wezîrê Derve Rûsya, ango derencamên vê lêdwanê li ser Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî bin? Gelo rast e Tirkiye wê bi guhê wê bike, êrîşeke dî bo nimûne encam bide, Îran wê rola wê çi be, kervedana wê çi be? Ji ber bêhtir her du welat handane û tevaya welatên Rojhilata Navîn ku mebesta yê her du welat bêhtir ew welatê Erebî ne. Yanî derencamên vê lêdwanê wê li ser Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî bin? Bi rastî ev pirsa te gelekî giring e û metirsiyek cedî jî li cem me çê dike. Mixabin heta anha Amerîka tu soz nedane me ge ew ê me biparêze. Ji ber vê yekê ew metirsî wexta ge Rûs karibin ew û Tirkî li Ermenistanê karibin li hev bikin, li Lîbya li hev dû bikin û li Idlibê li hev dû bikin, di baweriya min de ew herêma me dikeve rewşeke xerab. Lê heta anha mere dinere tiştê di nabêna wan de bêtir dijwar dibe yanî ji ber ge herêma me bi peymana Rûsa û Tirka hat sekinandin ne bi a Emerîka yanî mixabin Emerîka ew 30 kîlometr kwîrbûn di ser sînorê Tirkî de da Tirka lê Rûsa qebûl nekir peymanek din di pê wê re çêbû. Rûs wexta xwe ji paş wê peymanê bidin alî, ew ê pirsa bê rojevê ev pirsa te, gelo gi Rûs xwe kişandin ji wê ya û gi ji Tirkar gotin ê me, me nikarîbû peyman bi cî anîbaya ya û em ê va xwe bidin alîkî û hûn destvekirî ne. Gelo Amerîkayê bê ji Tirkar re derbas nebe? Ev pirsaya heta anha metirsiyê li cem miletê Kurd çêdike, tu bersêv tune ye a cedî. Dibêje em ê uqûbata Tirkî bînin. Baş e wexta gi derbas bûn û 30 kîlometr çû û milet bi çola ket û ev uqûbatana bera salekê û du sala û dirêj bike û miletê me bi çolê ket. Me çi fêde kir ji van uqûbata? Em dixwazin bi rastî yanî dengê xwe bigihînin Amerîka divê madem ku hûn dixwazin di Rojhilata Firêv de herêmek azad çêkin divê ew herêm parastî be ji eyê êrîşê, ji a rejîmê, ji a Îranê, ji a Tirkî, ji hemî êrîşa divê parastî be. Baş e Mamoste Fuad. Xerab be. Tiştê em dixwazin. Bi rastî danûstendinek çêbibe di navêna me û Tirka de yanî nabe em dijminayê Tirkar bikînin ew jî di bin siya Amerîka de hek sibê Kurd bigihên hevdû hûn zanin yek ji biryarê me yê me li hevdû kiriye divê têkeliyê me bi dewletê dorê re pir xweş bin û dewletê dorê kes tune li ji xeyrî Tirkî pê be. Lê em bi hêvî ne yanî evaya jî tê xwestin ji pkk alîkar be. Pkk divê xwe bide alîkî û neke pirsgirêk û rewşa Efrînê û Serê Kaniyê dubare nebe di herêmê di de çi Kobaniyê de be çi Dirbêsiyê de be. Eger heye eger heye senaryoya dubare bi mamoste Fuad eger heye senaryo li gorî Em bijin şirova siyasî eger heye ew sînaryo dubare bibe sînaryoya Efrînê, Serêkaniyê û Girêspî li navçeyê din yê ku mane ji Rojavayê Kurdistanê. Eger heye? Bê guman heye yanî. Bê guman ew metirsî heye madem ku pkk bi eşkerî dibêje ez li wê dem û ez dernakevim û her ro silodana dikin û û dengê xwe digihînin Tirkî ge ez hemo ez qebûl nakim û kolana dikolin û xindeqa çê dikin û van tiştana gişî îşareta dide Tirkî ge pkk bi xurtî di wê herêmê de heye û vaya jî dibi desteka gi destê Tirkî de ge derbas be. Eger evaya çareser nebe Ew ê ew metirsî hebe Baş e mamoste Fuad, dawîn pirsyar, dawîn pirsyar. Dixwazim amaje bi gotina sero yek ji endamên seroketiya NKS'ê bikim dema ku James Jeffrey şandeyê Amerîkî yê taybet li Sûriyê li gel wan civiya beriya demeke kurt e ne zû ve ye. Di civîna we de li gorî ku Fesla Yûsif gotiye Jeffrey di rehetiyek de ye ku êrîş li ser deverê nayêne kirin û hêzên Amerîkî heta Demeke dirêj wê li vê dirê bimênin, rijêma Esed metirsiya we jê nebê. Bes di heman demê de gotibû jî ku Amerîka li ser tika Xeze îmze nake. Yanî di vir de em karin bêjin di rehetî heye Amerîka wê rêgiriyê bike yan jî gotina bêhtir ku îmze nake wê cih bigirê. Di baweriya min de Amerîka tu carî têkiliyê xwe ji Tirkiyê dûr naxe. Berjewendiyê wê bi Tirkan re bi dehqat Meztirên ji berjewendiyê Kurda re. Wexta ge Kurd jî bi a Emerîka nekin, meselen Emerîka dixwaze rola pkk di herêmê de kêm bibe ew nemîne. Wexta ge ev rol bimîne wek berê, wek çawa gotin derbas bi serê Kehnî û Girê Spî ew ê bi Emerîkayê Tirkan razî bike ne Kurdan razî bike. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim Tiştek tê xwestin ji me, eger em bigihên hevdu, divê PYD vê tiştî zanibe, divê metirsiyê ser herêmê hilînin. Ew metirsî nayê hilanîn gi pkk hebe. Baş e, gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu li gel min bûyî gelek spas.